Menan, em dikarin ji te bipirsin çi daxwaziyê te heye ji vê kongira netewî ya Kurda ya ku gereka çaverê ya ku li Qamişlo were derxistin. Tu çi dixwazê ji wa berpirsên Kurda û partiyên Kurda wê li hev rûnin, tu çi dixwazê ji wa ji bo pirsgirêka Efrînê yan jî pirsa Efrînê? Em çi dixwazin? Em yekîtiyê dixwazin, hezkirinê dixwazin, partiyê me bi yek bin, parça parça nebin. Berê em parça bûne, bes e. Ser pişta milet bila kes xwe ve nene. Milet yek e. Ji ku derê dibe bila bibe Kurd e. Em dixwazin bi yek bin, derên Şamê heqê xwe, mafê xwe ji hikûmeta Şamê bixwazin. Heqê me çi ye? Em ê bibin. Xwe der heqê xwe. Û paşê întixab dibe, çi dibe, çû dibe, hewa îşê wan e, siyaset in. Em welatî ne û em wetenî ne û em partî ne. Win weke welatiyê Efrînê, win çi daxwaz dikin ji wan? Ne, em dixwazin bi yekbûnê re ne, bi serekwetiyê re ne, bi doğrubûnê re ne, bi duristiyê re ne, bi rastiyê re ne. Bes em parçe bûn, bes li pişta me xûn rijiya, bes haqasa milet şehîd çû, bes malên me xerab bûn, bes me heya derbas kir 15 sala, bes e, bes e, bes e. Em li vira çiqa diqeherin? Em dixeyidin. Xêr e, em milet in, hûn siyasetdarê me ne, hûn serokê me ne. Gerek hûn hev di fehm bikin û heqê mafê Kurda, miletê Kurd ji Nazima ew ji nîzama Şamê bixwazin. Ji bo Efrînê, pirsa Efrînê Ji bo Efrînê heqî me gerek hebe wek Qamûşlê, wek Dêrîkê, wek Dirbasiyê, wek Hesekê, wek Erbîlê. Ebeden. Nabe parça, illa parçakê yek be. Ji Behra Spî û heya tarîxa axiriya ew ê Ahwazê, Mehabadê. Heva perçok e. Bila ferqê nekinê. Heva Efrînî ye, heva Kobanî ye, heva filan na hew tune be gerek e. Lê niha Efrîn di rewşekê de derbas dibe ev zêdeyî şeş sala ye. Gereka ev partiyên siyasî çi bikin ji bo Efrînê niha Partiyê siyasî ez dixwazim werin nav gelê xwe, miletê xwe bigerin û civînê xwe çêkin. Milet cûtkar in, xezan in, Fuqare ne û bi hizretê welêt in, bi hizretê yekî siyasî rêber hebe li ber rûne û jê gudar ke. Ha ha. Ê serokê partiya ginetên li nav miletê Efrînê li eşîra li gundan negerin wek notinî digerin me bi dengkirin didin xwesteka me çi ye? Xwesteka me hev e. Em nas kin kî ne? Û em çi dixwazin? Heqê me çi ye em bixwazin. Bila em zanibin xwediyê me hene. Mana cam cam û vê minare dibe. Zarat vê qubbe dibe. Em Kurd jî vê serok dibin. Siyasî vê mesûl nabin. Te pê bihîstiye ku wê kongrek li Qamişlo were darxistin. Ew partiyên siyasî wê li hev rûnin. Min hir û bîst ez pir şa bûm. Dilê min hana bû. Xêr e bûne yek. Wextê dersek bibe yek di du bibin yek konin quwetekê çêkin, konin heqkî bistînin. Lê yek bi vê rêkê de çû, yek vê rêkê de çû, yek kêfa zewqa xwe xwest, ê din nizam çi kirse heqê me hinda bû nav lepa de, nav desta de çû. Niha çi gerek e ji bo xelkê Efrînê ku divê Em dixwazin serokê siyasî hizba werine cem me û em civîna çêkin. Rûyê li gundekî û em dengin gotina xwe xwesteka xwe bikin. Xwestekê we çi ne? Xwestekê me. Em zanibin gi heq me di vî welatî de heye lê tune. Dibatê me hene, mesûlê me hene, siyasiyê me hene, zanebûnê me di Efrîn de hene. Weteniyê me di Efrîn de ji siyasî xelkê şatirtir e, jê qedîrtir e. Wetenî ho, ney hizbî ye. Niha çi pirsgirêkê xelkê hene li vê derê ji bo Efrînî ya ev 6 sal? Girêkê xelkê li vira hewa tiştekî din e. Em miletkî bi emanê re ne û bi doğrubûnê re ne û bi îtîfaqê yekbûnê re ne.